Dît bi dehan cihên şûnwarî li Serêkanî, li Girê Spî û li Efrînê li ser destê wan grûpên çekdar yên murtezeq ku alîgirên Tirkiyê ne, Tirkiye alîkariya wan dike, hatine talankirin, hatine jinavbirin. Tevî ku Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê jî çend caran bang li rêkxistinê navdewletî li UNESCO kirin û ji aliyên pêwendîdar daxwaz kirin ku wan cihan biparêzin ji bo ku edî dawî li wan binpêkirinan bên ew binpêkirin rawestin lê heta niha tu aliyekî tiştek ji bo parastina wan deverên dîrokî nekiriye. Ji yekem roja êrişa Tirkiye û grûpên çekdar ve li ser herêma Efrînê ku bîstê meha yekê 2018 dest pê kir, hêzên êriş kirin gelek binpêkirin li dijî mafên mirovan, li dijî jîngeh û şûnwarên dîrokî encam dan. Vîdeolek me ji we re amade kiriye. Em ji Efrînê dest pê bikin. Li Efrînê nêzîkî 75 girên şûnwarî li Efrînê hebûn. Lê artêşa Tirkiye û çekdaran pirraniya wan giran kolandin, têk dan, piştre jî talan kirin, perçeyên wan dizîn û ji xwe re birin firotin. Bêhtirî 41 pêgehên şûnwarî û dîrokî, bêhtirî 15 mezargehên olî, ziyaretên olî yên olên cuda cuda bi tevahî hatine jinavbirin û goristan jî hatine têkdan, hatine xerabkirin. We dîtin gelek caran me vîdeoyên wan di ekranên Rûdawê de ji we re pêşkêş kirin. Ji wan pêgeh û şûnwarên dîrokî behsa hinekan bikim. Yek, Perestgeha Eyndara li Efrînê ku gelekî gelekî nas kiriye, temenê wê nêzîkî 10,000 sal e. Hesab bikin, çekdaran wêran kirin, xerab kirin, dizîn û birin. Nebîhorî heye, min bi xwe dîtiye. Dêr Mişmişê heye, Gora Mar Maron heye û Cebel Seman, Çiyayê Seman. Evane hemû ji aliyê çekdara ve hatine talankirin, hatine xerabkirin mixabin. Gundê Beradê jî her wiha Girê Cindirêsê, Girê Zirvakê jî yan jî Ziravkê evane hemû yek hinek ji wan cihên Efrînî yên Efrînê yên dîrokî ne ku xerab bûn. Mezargeha Şêx Menan heye û mezargeha Îsika jî heye. Girê Birc Evdalo heye, şikefta Dûderî û gelek pêgeh û girên din pirraniya wan li ser destên çekdarên murtezeq yên ku xwe weke opozisyon dibînin hatine wêrankirin. Ew Efrîn bû, werim ser şûnwarên cihên dîrokî yên Serêkanî û Girê Spî bêhtirî 60 pêgehên şûnwarî û dîrokî li navçeya di navbera Çemê Xabûr û Belix de hebûn ya jî hene hîn jî hene bêguman lê xera bûne beşê gelek ji wan li navçeya Serêkanî û li Girê Spî ne Piraniya wan jî ji aliyê çekdaran ve rastî talankirin û wêrankirinê hatin. Li navçeya Serêkanî û Girê Spî jî bêhtirî 40 pêgeh û şûnwarên dîrokî hene. Gelek ji wan 4000 sal berî zayînê kevin. Yani gelekî kevin in. Hinek ji wan Til Helef ku derdora 3 kîlometran li başûrê rojavayê serê Kanî ye perçeyên wê jî yan jî perçeyên wê yên dîrokî xwe dirêjî 6000 sal berî zayînê dikin hesab bikin 6000 sal berî zayînê yanî ev qasî kevin in. Til Fixêriyê heye ew jî di bin destê yan jî li jêr wî giriye Pêgeha Waşokanî li wê derê heye. Niha kampa Waşokanî li wir e. Ew jî kampeke xelkê Serêkanî ye. Ew jî li bakurê Serêkanî dikeve nêzîkî sînorê bakurê Kurdistanê ye. Serşoka Tirkmenî jî heye, bajarê Far heye. Evana cihên dîrokî ne. Til Xiwêr e yan jî cihekî din jî heye li kêleka wê jê re dibêjin Xerab Sitar e, gundê Baqirha, pêgeha Kifêfê herweha Xerabsitarê evana hemû cihên dîrokî ne li Girê Spî û li serê Kanê ne gelek ji wan ji aliyên çekdaran ve hatine talankirin, hatine wêrankirin. Ne UNESCO ne jî rêkxistinên navdewletî yên ku şûnwaran diparêzin, ne jî hikûmeta Sûriyê kesek xwedî lê dernakeve li pêşiya çavê dinyayê ew cihên dîrokî yên Kurdan tên talankirin, têne dizîn, têne firotin li bazara reş lê kesek nabêje hûn çima vê yekê dikin.